Milmilaneyên siyasî û leşkerî di navbera hikûmeta navendî ya Iraqê û Herêma Kurdistanê gelek kêşe û girift lîv xwe înayne û gorrepana her du aliyan deverên nakokî li ser heyn yan ku deverên madê 140 in. Lewma bi nêrîna çavdêrên siyasî ew e ku qurbaniyên serekî di evê hevrikiyê de êzdî û kiristiyanên deşta Mosilê ne. Ji ber ku her ji destpêka hatina DAIŞ bo Iraqê û heta noke, deverên wan gorepanên şerî ne û piraniya akinciyên deşta Mosil aware bûyne û beşekê wan koç kiriye derveyî welatî. بالتأكيد يعني هذه الصراعات. Helbet ev milmilanê eger bû û bi taybet hevrikiya taîfî û hevrikiya Kurd û Ereban eger bûn bo hilweşandina binyadên dewletê û peydabûna hêzên çekdar û ev rewşe DAIŞ peyda kir û destê xwe li ser deverên me danan û ev e bû eger bo koçberiyeka mezin ya Krîstiyan û Êzidiyan. Siyasetmedarekê Êzdî di ewê baweriyê de ye şerekê siyasî û leşkerî dê rûy detin li deşta Mosilê di navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta navendî de û bêguman zerermendê serekî di Êzdî û Mesîhiyên deverê bin. Belê evê hatine DAIŞ û taybet yanî awarebûna xelkê jî yanî derfeteke geleka tesîreke geleka mezin li yanî wek gotî pêkhatê ê wê deverê kirin û pêkvejiyanê kirin bi rastî mixabinî şerê DAIŞ xilas bes wa diyar e şerekî dî î siyasî û eskerî li deverê dê peyda bitin ew jî di nîveka hikûmeta merkezî û hikûmeta herêmê de li taybet li ser Madda 140 an wan deverê diveqetiyayî ew ê ku destûrê yanî biryar pê dayî ku ew ew devera bêne çareserkirin di rêka yanî madeka destûrî ya madda teb'an 140. Noke beşekê mezin ji deşta Mosilê di bin desthelata hikûmeta navendî ye. Belê heta noke çeperên her du aliyan deşta Mosilê kiriye du beş. Lewma ji ber tirsa dirustbûna şerekê din di navbera hêzên Pêşmergey û hêzên Iraqê de zorbey xelkê deşta Mosilê nevegeriyayne ser malên xwe. Kawa Omer Dengê Emrîka. Deşta Mosil.